Ketkarên çapemeniyê nûner û rêveberên partiyên siyasî her wiha saziyên me sivîl û demokratîk ê bajarê Amedê hûn te bi xêr hatin ser seran ser çavar hatin. Gelê me êja em zanin îro em ê deklarasyona bername û plansaziya Pazdeh Gulanê Cejna Zimanê Kurdî bidin. Di 1932 de Rewşenbîrê Kurd Celadet Alî Bedirxan û her wiha hevalên wî bi kedekî mezin kovara hawarê xebatê wê meşandin û kovara hawarê di Pazdeh Gulana 1932 de dest bi weşana xwe kir. Di nivîsa yekemîn a kovara hawarê de nivîsek hebû. Digot ku hawar dengê zanînê ye. Zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re azadiyê tîne. Kesê ki xwe naz dike, dikare xwe bide nazkirin jî. Hawara me dê azadiya zimanê me jî bixwerebîne. û her wiha ziman şertê heyînê hebûnê yê yekemîn e. Ev nivîs bû hawara zindîkirina zimanê Kurdî. Em niha em ê deklarasyona xwe bixwînin. Di vê deklarasyonê de ji 11 Gulanê heta 1 Hezîranê ve cûr be cûr çalakî hebin. Ji xwe deklarasyona me de wê awakî nivîskî jî xuya bike. Ana em ê mafê axaftinê bidin Birêz Cemîlet Turhallı ew ê metna kirmanckî dest pê bike. Çapemeniyên ma Erciyayê, şarê ma yên Erciyayê, temsîlkarê saziyên me, komalên ma. Ez te serûn, gererûn. Çapemeniyên ma yên Erciyayê, şarên ma yên Erciyayê, temsîlkarên ma yên hemme saziyan, ji ma xêra me sarê çimon sera me. Helbet en metne deklarasyon tena semê ma wendişê mühim niyo. Ji ma heme zonî Poncesê Gulan semê ma yo rojekî semê ziwanê ma elbet ki zaf mühimekî yo roju. Ma bi sembolîk bi nostaljî ser rojon xwe ser neonênîm. Çimkî şimaz heme zonî ki en roj mühim mara yo nirxek nişandon, nirxek Kurdan nişandonu, sereved artişê Kurdan, xweberdayişê Kurdan nişandonu. Helbet maseme yo roj ne wazenî Poncesê Gulan pîroz bikerî, ma wazenî ki ve her roj bibo roja ziwanê Kurdkî. Ma milletek yew millet nî, yani ma yo merdim ra nî, ma hezaran ra nî, ma milyonê. En milyon çar perçe Kurdistan dicuyeno. En milyon, en hezar humara Kurdon ma hemme. Tena çar perçe Kurdistan zine, dünya dicuyeni. Her bet mazoni ki hemme Kurdên ma bizara Kurdistanî, bizara Kurdewarî, her cad bi tekoşîne xwe donî. Seba ay ma hon cevonî ma her roj biker roja ziwanê Kurdkî. Ve her roj bibo cüyeya Kurdon. Çünkü hayat cüye tenya yo rojra nebeno. Her roj hayat devam keno. Ziwaniz her roj gere devam bikero. Gere ziwaniz her roj çiya xu devam kerdişê xu bi ruhê xu helbet ki devam bikero. Ezaf kêfweşekî şima hemme amî tê het, şima amî bi destekê xwe şima amê ta. Evona çî di problem est o ez ê destpêkê wendişê
چیه خوب کری دکلاراسیون خوب کری problem var neşkere çıkne ben az arayın abazı abine ven خوب برز بکری و ven bir şuma kusura mama onun mikrofon de problem esto az dest be bikeri en bazı mayin ercayim çapameniu raya peroire sara 2006 rayo ki poncesi gulan sey roşani zuvani kurtki ameyo ilan kerdene her çar hatta dünyara kurdi روشان خوی نتوی به جوش و هیجان که پیل به هشمندی و به تکوشین پاوتشی آوربردش زوانی کردکی پیروز کنی. پونجسی گلانه یو 1900 و هیریس دیده روشفیر کرد جرادت علی بدرخان و انبازان خو شامده دست به و شنایش کوارا هوار کرد. نه روژ سبا کردان bir سی روزه tarihi ki raya yevini koveraka bi Kürtki u bu alfabeya Latinki ameya ve şanayene. Alfabeya Latinki seba zuvani Kürtki ameya zelal kerdene. Seki despeki kovara havardı ameyo vatış havar venge zanayişiyo. Zanayiş xo şinasnayişo. Xo şinasnayiş mare rayir felat u veşi akeno. Joka zvan şart estibiyayşi ye yeviniyor. Vatışe Brez Abdullah Öcalan vato ke zvan bedeno kültür bedeno bedeni xura vair bivejiye. Ne hakikati rast u tamam keno. Vakti ki mavatışani Celadet Ali Bedirhan و برز عبدالله öcalan evniyeni maviyeni ki heriş zuvani Kürtki u tecdito ki brez Abdullah Öcalan'ı seroyo yev binira ciya niye u encame eyni politikayani inkar kerdişi kültür zuvan u nasnameyi Kurdani. Zisat sala 21 de ligela gwelatên dünyayê ji ber polîtîka yekparêz û netewdewlet van welatan vegerine goristana zimanan. Pergara netewdewlet a ku neyarê demokrasiyê bi polîtîkayên qirkirina çand û zimanan perwerdehiya yekzimanî li ser hemû gelan ferz kiriye. Lehember van polîtîkayê tunekirinê gelê Kurd di dawiya çariyeka sedsala 21 de bi daxwaza azadiya çand, ziman û nasnameya xwe dest bi têkoşîna parastin û pêşvebirina nirxê xwe neteweyî kir. Gelê me dê ji bo qedexeyên li pêşiya pêşketina zimanan bi dawî bibin û perwerdehiya bi zimanê dayîkê bi zagonan were mîsogerkirin têkoşîna xwe xurt bike pêşî li pişaftinê bigire û rê nede polîtîkayên pişaftinê. Cejna zimanê Kurdî dê lehemberî polîtîkayên pişaftinê û qirkirinê çandî, zimanî û civakî bibe destpêka gavê şoreşgerî û çavkaniya hişmendî, hebûn û xwebûnê. Ziman nîşaneya nasname û statuya siyasî ya gelan e. Ji ber vê jî pêwîst e zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdehiyê. Perwerdehiya bi zimanê dayîkê ji bo zarokên hemû gel û neteweyan mafekî herî xwezayî, bingehîn û gerdûnî ye. Bi milyonan zarokên Kurd ên ku li vî welatî dijîn ji vê mafê bingehîn û gerdûnî bêparin. Ji ber ku dewleta Tirkiyeyê li gorî peymanên gerdûnî yên ku îmze kiriye tev nagere, ev helwesta rayedarên Tirkiyeyê dibe sedema pirsgirêk û aloziyên civakî. Heta ku hemû maf û azadiyên gelê Kurd ên çandî, zimanî û nasnameyî ku mafên herî rewa û bingehînin bi zagonan werin mîsogerkirin, dê gelê Kurd li hemû qadên jiyanê di têkoşîna xwe ya çand, ziman û nasnameya azad de bi israr be. Gelê Kurd dê li hemberî mêtîngeriyê hebûn û nasnameya xwe biparêze û têkoşîna xwe ya azadiyê bilindtir bike.
Di jiyana rojane de be hemû zaravayên zimanê xwe biaxife û bi stratejiya parastina hebûna xwe siyaseta xwe bi zimanê xwe bimeşîne û feraseta qirker vala derxîne. Gelê me dê li hemberî serdestan li hemû qadên jiyanê û bi taybetî duwarê perwerdehiya bi zimanê dayîkê de têkoşîna xwe xurttir bike, bi zimanê xwe biaxife, bixwîne û binivîse. Bi vê armancê di serî de navendê me yên xebatê yên civakî em ê her yek ji xwe dest pê bikin û zimanê xwe di xebatê xwe yê siyasî, çandî, hunerî û aborî de bikar bînin. Yekîtî û hevgirtina xwe ya neteweyî jî pêk bînin. Devam. Bi dirûjma her dem Kurdî, her der Kurdî bi armanca bi zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê em ê bername û çalakiyên cûr be cûr li dar bixin û li her derê dengê zimanê Kurdî bilind bikin. Di vê çarçoveyê de bi hişmendiya ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdehiyê em ê têkoşînê xurttir bikin û bilindtir bikin. Em ê yazdê gulanê li êlihê startavan rêzečalakiyan bidin û ji yazdê gulanê heta yekê hezîranê li hemû bajar û navçeyên Kurdistan û Tirkiyeyê meş, mîtîng û daxuyaniyên girseyî, belavkirina belavokan, konser, mîhrîcan, şahî, panel û forman li dar bixin. Cejna zimanê Kurdî di serî de li dayîkên me yên sembola zimanê dayîkê li hemû têkoşer, xemxur, xebatkar û dildarên zimanê Kurdî pîroz be. Em bang li jin, ciwan, rewşenbîr, partî, sazî û ji heft heta heftê salî tevahiya gelê Kurd dikin ku têkoşîna zimanê Kurdî bilind bikin. Her dem û li her derê bi Kurdî bifikirin, bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bixwînin, bi Kurdî binivîsin û bi Kurdî bijîn. Pazdê gulanê cejna zimanê Kurdî li tevahiya gelê me pîroz be. Ez ê devam bikerî. Sıra min e. Ez ê devam bikerî. Bi şiarê her dem Kurdkî, her ca Kurdkî, bi amancekê ziwanê Kurdkî, bibo ziwanê perwerdeyî, mado program û çalakiyanê ciya ciyayan virazî û her cadê vengê ziwanê Kurdî berz bikerî. Na çarçeveyê de bi hişmendiya ki ziwanê Kurdkî bibo ziwanê resmî yê perwerdeyî, mado têkoşînê xwe xurtir û berzir bikerî. Mado yondesê gulan di, batman di, dest bi rêzečalakiyan bike. O yondesê gulanê ra heta yo hezîranê heminin şaristanan û qezeyanê Kurdistan û Tirkiyeyê mîtîng, rayirşiyayiş, îzahatdayiş, vilakerdişê vilavêkan, konsert, festival, şayî, panel û forman virazî. Roşanê ziwanê Kurdkî seredê dayîkên mayên sembolê ziwanê dayîkêrê û hemû têkoşer, derdgiran, xebatkar û zerrî wazenê ziwanê Kurdkîrê pîroz bo. Mavenga cinî, ciwan, roşbîr, partî, sazgeh û hewtîra heta hewta seriyan û pêroyê Kurdan danîke têkoşîna ziwanê Kurdkî berz bikî. Her dem û her cadê bi Kurdkî bifikirî, bi Kurdkî qisê bikê, bi Kurdkî biwanî, bi Kurdkî binûsî, bi Kurdkî bicivî. Poncesê gulanê roşanê ziwanê Kurdkî hemû şarê mayê Kurdan re pîroz bû. Beşdarên hêja niha vê deklarasyonê gelek saziyên me ku xebata çand û ziman dikin bi hevparî van xebata dimeşînin em ê niha navê van saziyê xwe jî pêşkêşî beşdaran bikin. Kovara Destarê Enstitûya Kurdiya Amedê Komeleya Arî ya zimanê Kurdî
Eylexi, Komeleya Birca Belek a çandu zaman Cizire, Komeleya Ferhatê a zimanê Kurdî Semsûrê, Komeleya Wêjekarên Kurd li Amedê ye, Partiya Demê ew jî hevkarê van kar û xebatê ziman e, Platforma Ked û Demokrasiya Bajarê Amedê, her wiha Enstitûya Kurdiya Stenbolê, Komeleya Anqa ya çand û ziman a Enqereyê, Komeleya Arsîsa ya zimanê Kurdî, ew jî li Erdîşa Wanê ye, Komeleya me ya ziman, Komeleya çand û zimanê Mezopotamyayê ya Medderê û her wiha Partiya Herêmên Demokratîk û Tevgera Jinên Azad hevpar û hevkarê van çalakiyan e, em ê bi hev re van xebata bimeşînin ji bo hatina we, ji bo tevlîbûna we em silav û rêzê xwe pêşkêş dikin û em dibêjin hûn hemû bi xêr hatin, serseran serçever hatin. Deklarasyona me li vê